Du xaldîm li derdemê Swendî edem bi Quran To kurdî yan ecemê Hey kewî malim ke. Kalo qesa mala bavê te bilind e bi spî ye Birca mala bavê te bilind e bi spî ye Sahara wê sibê qayme qaymê û şêr ser reşî ye. Xusûs ew hewayê menteqa Mirgewer fikir kem dinyayê de zor kêmê hey. Oksîjêna wê yanî faydêt wê, giyayê wê, bêhna giyayêt wê. Êre qedîm de me hotiçolê re hebî. Îran, Rojhelatê Kurdistan, bajarê Urmiye, menteqa Mirgever. Sibe zû, rêwîtiya me bo çiyayê Dalanper e. Tinê ne em diçin. Hezaran kes seyarê xwe yê çiyayî ve derketine rê. Çiya me dikêşît. Binê çiya em rast silavek veşartî tên, silava Dukel. Silav wek navê xwe Dukel lê diçî. Rojê hezaran kes vê derê ziyaret diket. Du xaldîm li derdemê Swendî edem bi Quran To kurdî yan ecemê Hey kewî malim kewî. ئێمە لە مەریوانەوە هاتووین دوورە بە 7 ساعت ڕێگایە ئێرەمانە بەلاوە خۆش بوو بەڕاستی منتەقێکی زۆر خۆشە منتەقی مەرگەوەر و تەرگەوەرە زۆر خۆشە ئێرە ئام محەوەتە لێرکەدا دانیشتوین ئێرە ناوی مێرگەڤاڵە حەزەکەین هەر چوار پارچەی کوردستان بگەڕین بەڵام بۆمان نەکراوە بۆمان نەڕەخساوە تا ئێستا بەڵام ئەچین ئینشاءاللە لەناو بەرنامەمانە هەیە. هاتم لە لایە و لایە چۆنی دڵێم هەروایە هاتم لە لایە و لایە. Gel bêhnek me silavê vedayî rêya me dîsa berdewam e. Em dîsa seyarê çiyayê we serkevin bo çiya. Gelî temaşanan vê carê bernama Rêbar ço Rojhelat e, ser kete çiyayê Dalanper. Sehkirî te îro semira girtî kewne yarek Ege yara te li min çêtir bî te sed pîroz û had mibarek Ege yara te li min çêtir nebî kula Helebê ye bikewî te mala bavê te salê carek Ax nemî. Dibêjine vê derê Alpên Îranê. Ev dere nuqta bêjina wê çiyayê çiyayê Dalanper e. Ew nuqta ku em tê de lêre dibêjinê Dola Tirşîn ew çiyayê Dalanper ye. Çiyayê Delanperê nûke Bakur, Başûr, Rojhelat yanî bîte sînorê sê aliya. Nala bava nala nala wî ewdanî. Wextê hûn dibînin wê derê wê gavê belkî rehet 2000 3000 kes hatib tê de. Kalo qesa mala bavê te bilind e bi spî ye. Birca mala bavê te bilind e bi spî ye. Sahara wê sibê qayme qaymê û şêr ser reşî ye. Xusûs ew hewayê menteqa Mirgewer fikir kem dinyayê de zor kêmê hey. Oksîjêna wê yanî faydêt wê, giyayê wê, bêhna giyayêt wê. Êre qedîm de me hotiçolê re hebî a bêrêt gundê me ne yêt berazanê ne bav û bapîrêt me ne ciyêt qedîm yêt bapîrêt me bobê bobêt me jî hatîne lêre em ji heyet hati yanî ciyek zor temîs e zor ciwan e min jî hwîl cimaetê heye wextê têne lêre jî gela wê mêrgane Bê serber neken, oşqalêt xwe neken êre. Lêre ciyê istifadê bû me hemiya we. Ciyek ciwan e, ciyekî bo sefa we. Tebîetê Kurdistanê ye. Îre ji wextê tu tê lêre bo bo pîrê te têne bîra te. Erê wilo bo û bo pîrê min têne bîra min. Ez bi xwe jî zorî bîme sala 76 ê. Min lêre mêrgek li wê serê heye min wê xwe serê mêrgê nivîsiye. Sala 76 ê yanî heta niha diketin 20 û 20 û teqrîben 27 sal. 27 sal berê niha ez hatime lêre. Ca Mêrga îrec e. Wala mêrga min nîne belê ca bêj min wê xwe dana serê min ser mêrgê wê xwe nivîsiye em tarîxa lê dawe. Belê nake belkî Wextekê belkî em nebînin ema piçûk bên tê bêje em mêrga îrec ye, em ê bişne mêrga îrec e. Niha ji bas dikin, tên cimaet dibînî di behsê wê mêrgê he dikin, navê min dibînin bêjine min me torîxoyê dîtiye, me navê te dîtiye ser wê mêrgê. Bêjime Xwedê min her rastî min elaqeke zor bi tebîetê heye. Nuke mola me gelek cot bêjne min. Bêjin tu çiye tebîet tu mesela şûla xwe tê li filanê bêjme Xwedê ew dinya yenî hemû cûr re xweş e. Dîn û dinya pê ga xweş e. Ciwan awa kê Rebbil Alemîn min bibînî te. Ew tebîeta Xweda bo me çêkiriye. Bû sifir. Bêje xweza ez niha şiwaneyê bam wan çiyana heme ca wê derê bim. Xwedê em xweziya şiwanetiyê nakêşîn belê ca şiwan jî pez wekû gote her dûr weda ciwan in. Pez dûr weda ciwan e, şiwanetî dûr weda xweş e. Dirust e bi wan jî zehmet e, nexweş e ema welahê ca wextê mirov dibînê mirov îhsas diket ew ne keyfê dikin, lezetê dibînin. Ciwan xweş e, awan xweş e, be kewiya e. Şivan her derekî çitê bi hendê li gon xwe û li her gela ji dibêjim xwaze ez niha şivanek bim û serê çiya Dalanper Bozê Sîna. Wellahî em xweziya şiyaniyê nakêşîn belê ca dîsa jî em hesreta wan dikêşîn. Em bijîn ciyan xweş e, keyfê dikin. Awa tebîet dixwin, awa temîz, awa salim dixwin. Belê em te binasin. Navê min Seîd Bêhrûz e, xelkê Mirgewar im. Destpêkê de ez xêr xêrhatina hûn ku kanala hûn ku 24 Kurdistan 24 ê dikem. Gela xêr bên ser çewid min. Seîd Bêhrûz, Seîd wê derê hene? Belê em Seîdê Nehrî ne lêre ne. Zor jî ne teqrîben Cemaetek zor me lêre hey. Û nehriyê hatine lêre. Belê, belê. Belê erê wela. Seyid bo wan derane çi dibêjin? Wan te kê înaye ew kiçika cindî ya te ye? Belê ew kiça min e diye min da lêre. Em teqrîben em bişêne mecal her kewîtine şûl pêlîtin. Em hût we hefteyê carekê ya mangê carekê hût we piçûk hatî ne derê re rastî hewakî zor xweş e zor fênik e. Silametiye bo piçûka jî yanî bo hewa ewazkirinekî. Yani ev fırseteke nêzik ve ye. Belê erê wala fırseteke nêzik me ye menteqa me bi xwe jî ye. Belê dîsa ke jî em hût we qederê carekê em têne êre seferekê dikeyn û. Yani heva ku dibiya Seyîd lê hişar be Seyîd çünkî ax dayik e. Belê erê wala sedê sed e ax ax dayik e we tu we em bi xwe jî rastî zor êre hişyarîn û yanî we nakin pîs bît we aşxal wan derane bibînin em xirt keyne we Niholî lîro ne bimîn ta cemaetekî geştyare kulşorey dîkir bêh têre bibînîtin pintû bît ew kêmasî bû me jî hey. Yanî hindî em bişên cemaetê jî ew ê ku derweş tên em bêjne wan jî meselen lêre pîs neken aşxalê xwe xirkena lazim bîtin lolîna jê deyne wan yê kirs û tişt yanî çi xizmeta û dest me bêt bo ew tebîet e bo ew jînge em xizmet dayne em çi car kêmasî nayînê. Ê baş e emanet û ew dayne. Bila seher ço xwe dest çawan gunaşin gela bi xêr bên. Navê te çi ye? Hedîs. Hedîs tu çawa ne? A. Tu baş î? Ev dere xweş e. A. Lo got çimke min se çare nîne dayê ez birîndar im Lo lo dayê min çi hal nîne Lo ne narîne ringa çawa ne barîne Wax lê dayê wax lê dayê Way lê lê dayê nemînêm lê dayê. Îşev em jî bûne mêwanê çiyayê Dalamper. Em mêwanê çiyayê Dalamper in ber agirê Koçkê. Ma min ayê te bi xêr. Navê min Hesen. Ma min Hesen tu yê kî derê? Ez ê Silyono me. Tu vê emrê xwe tu hatiyî wê derê? Belê, tu ji ez bûme îre. Yanî armanca te çi ye? Ber çi tu tê? Walahi bo keyf tên, bo seyranê tên, ge dost û bira tên. Îsrahet êdî bo keyfê em tên. Xweş in ev der. Belê. Êra çîmen in, konî ne, av in, befr e. Zor ciyeke bo hewa ye. Hewa beşer ewaz bî. Çi tê te bîra te hatê tu ber agirê we he? Va wexta hewa heynê cahîliyê tê te bîra min. Ku mirov cahîl bî, key bî, ev mirov tê fikrê de. Te çi dikî wextê te cahîl? Wellahî heynê cahîliyê şiwanetî hebû, rêncberî hebû, kosibî hebû, tiştê to bûn. Yanî wê derê yek ve Sirû hatiye, yek ve Silîwane, yek ve Dizê, yek ve Rizê, yek ve Urmiyê. Çawa heye ku di peyda bûne? Walla em heme xizmetiyê kin, em heme dostêtiyê kin, çend sal e jî em geyek da, em mêj ve geyek dane û çiya û xêr şerêtiyêk, seradanêtiyêk, heme tişta em geyek dane, em gela jî hejêk dikin. Peki çi ye fayda van çiyana bo te çi ye vê geriyanê? Walla fayda çiya bo min, bo bedena min, bo saxlixa min, ez gela hejê dikim. Em daîmî jî tên her heftê em dedikevine çiya. Piştî hingî salê carekê em têne lêre, piştî hingî salê du ca em dişine bera sorê. Wekî dî çiyayê dî tê jî hemû çiya em dişinê de bo saxlixa xwe. Yanî wextê berê têne bîra te? Eyla têne bîra min, çawa nayêne bîra min? Çi tê te bîra te tê te cahil? Wallah hemû tişt tê te bîra min. Wextê em cahil em jî hoto diçûne zoma me pez hebûn em diçûne zoma û ez bo te bêjim day babê me hingê sax bûn. Xuda rehma xwe hemiya biket û wan jî biket û ez bo te bêjim têne bîra me wallahî yanî day babê me û ew ew kêt me yê pêş da û zom û filan biyan têne bîra me Wellahî mirov gelek xemgîn dibît. Navê te bi xêr? Navê me Enwer e. Enwer tu yê kî derî? Ez yê Zîwey me. Çi ya bo te mana wan çi ye? Wellahî bi rastî çiya ez çi bêjme de çiya hemi tişt e. Ku însan derkete çiya na hemi tişta de derkevî na înternetê de na telefonê televîzyonê li hemi ew tiştane dûr dikevît. Yanî çiya çito tebîet e însan ji dikevîte nav tebîetey de yanî eger bi rastî em qedirê wê tebîetey bizanî tişteke gela mezin e gela ciwan e aw hewayê lêre her rastî kullen derman e bo wicûda însan e. Em zor zor keyfa me têt. Em eger rojekê bên heta hewtiyekê heta deh roja ev tişte di wicûda me de em seh dikeyn. Yanî wê xweşiyê, wê temîsiya lêre, aw hewayê lêre gela xweş. Belkî wextê hûn cahil jî wiha we qedir qîmetê wan çiyane zanî wan derane zanî an hûn tatin we hûn digeriyan an hûn taze ew dere we kewş kiriye. Bawer ke cahilînî jî em tatîn ema me hende fikir senet kirewe. Wextê me berê xwe dayê alemê dawa lêre kir. Em hetbixûn meselen menteqa me ciyeke siyahetî ye. Me zêde ehminiye neda ema wê duyakê wextê em berê xwe denê çi umrê me yê jê helçûy. Me zortir ihtiyaciyê bi aw hewayê ciyê hû tiwe hey. Wextê em tin lêre dişmîş bîn me wê duyakê zêder me eweka lêre seh kir. Me pêş de ew tişte nedizanî her rastî. Yar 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 dilo mêrem Yaman dilo mêremê Dêra ve day gawirê bav ecemê Dil kuwanê dil bi xemê Terê dûrê wezna gemê Kiçê mêremê çirê nemane bera xwe bidemê Wezê rabim di akêm em bevinî Mîrêm razê paşayê keremê Wezê destê şenge mêrema xwe bigirim be me zor zanî Hacî Şemê yeman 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 dilo mêrem. Belê me got şevê em mêwanê dalamperê ne. Ja şevê lêre ez bawer im niha gelek temaşwan bêjin xwazin niha em ji vê derê bane. Niha wê gavê dinya wê diqeliyêt em ji tê agir telken xwe ber germ dikin. A cemaet niştiye her derekê keyf e, keyfxweşî ye. Em jî wekû berê rûniştine lale cemaeta rojhelatê hati vê derê. Berê navê te bi xêr. Navê min Remezan. Mamê Remezan tu yê kî derê? Ez yê Dizê Omir Gever im. Emir bû çend? Emir ço bû hewtê. Ço bû an derbas bû? Belê derbas bû êdî. Çawan derbas bû? Çawan derbas bû ma ege emir ço seri derbas dibîtin êdî. Yani xweşî ço, çawan ço? Xweşiyê ço, nexweşiyê ço, heme tiştekî. Ez bêjim tu evîndar bûyî wextekî. Belê ma mirov tu bêje mirov çi ca evîndar nebî cewanî gencî gencî her kesek evîndar bû yekek Te ne zalaman ke hewsê da jor da jî ew tê her tiştekî bike evîndar bi. Eşhed billah rast bêje we tu ewil. Îca evîndariya te çawan çû? Tu aşiq kê bûyî? Kî derê te peyda kir? Wellahî zor zor evîndarî me hebû zor me yê tebûne ema yek feqet dodmama min bûye qismetê me. Te jî ço xwe dotmam ve. Ba çimke me dodmama me ezîz e bo min da bo min ezîz e erê wella baş. Nehe mecbûr we dibêje. Ne nehe pêş daş keyfa min gele keyfa min gele pê tat kekê sena. Çend sal e te du hatiye? Teqrîben 40 sal heye. 40 salan gel dotmam min çand der. Wellahî we tu me. We şer dikin an ne? Wellahî we tu me qetan di min û ji Kiçmamê kiç dotmama xwe gela me başê qetandin. Zor. Dotmaman bînin dotmam şîrîn in. Erê wellahî zor şîrîn kekê senan. Erê bi Xwedê erê bi Xwedê serdilkê mirûn e. Serdil in serdil. Dotmam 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 dotmay Kiçkê digo dotmama te me hê pismamoy. Heylê dotmamê dera ve şilikê tenikê nemamê Xezalê kurê qazê quningê neamê Piçûkê tefalê nefamê Heylê dotmamê eminê nezanî minê sefereka kirî diçme jêra Kekê senar kesek hatibû qelema xwe digêra. Wezî rabim destê dodma ma xwe bigirim birewînim bibem deşta jêray. Wezê gel xwe bigêrim li bajêray. Wezê bişkînim bişkoja ber têlê bide melakê tîta zêra. Kêzkê di guhezê hero jeke pizmamê xwe nadem bi ser rojê kurkê di xelkê ray. Were dodma. Dotmam, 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 kiçkê digo dotmama te me hê pismam wê. Kiçikê digo bejna pismamê min şilike tenike bîna nemam oy. Şevê hat barê nîwe şevê ege tê telali min re bena xwedê destê xwe danî te se cotê zer zer memikê min re bena xwedê xewa şevên min diket heram oy. Were dotmam. Dodmam, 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 kiskê digo dodmama te me hê pismam wê. Te dotmam wiha lê bande. Bey di ewe da. Ê lajê. Bes serê min girê da wê dia pindî. Heqete hati te evîndar bîye. Te çi laje bû dotmamê gotin an? Ne walla, ne walla min negotibûn bû. Te çi bû got? Xwedê min çi bû negot ew. Ne walla min laje bû nedigotin. Çun ez eskeriya hat me we êdî bo me înan êdî hebê laje ew. Erê walla. Xorti nedana te xwe? Ne walla, ne ne walla. Ne ne walla Mam Hesen, Mam Hesen me hez yek dikir. Belê Xwedê Mam Hesen me hez li yek dikir. Mam Hesen ez zor ciwan bûm berê xwe neke ez hûn okey ewek bûme. Ez ciwan bûm wextê xwe. Erê nazanim bi dil walla hez li çê dikey Dey nazanim bi dil walla hez li çê dikey Ey wesîne mermer me ez yekey behr û mer Wey xanwê kid bo bikim walla li berdî mirmer Wey xanwê kid bo bikim walla li berdî mirmer. Îşev mêwanê dalamper e, Tinê xelkê Badîna nîne, yê Soran jî hatine, Baniyê hatine, Merîwanê hatine, Şinowê hatine. Nav navê te çi ye? Navim Enwer e. Enwer kî derê, kî ji bajêr e? Bane. Banê hatine. Ere wela. Çawan ew derine xweş in? Wela xweş ere wela. Hûn hemû hemû gawan digerîn çiyayê Kurdistanê? Ere wela hemû gerayîn. Qedinanê meylî yara Qedinanê meylî yara Qurban dılım zena Kabanî dılım meni Qurban dılım le zena Ey deway derdekım narê Sebrım lê bigire carê Deway derdekım narê Sebrım lê bigire carê Ew zistanim lê birwa Bihar destgîran darim Ew zistanim lê birwa Dey bihar destgîran darim A bêne dey wey bêne Gerdnî zerdî helêne A bêne dey wey bêne Gerdnî zerdî helêne Kabanî dewlemenî Merd bedlekim mezêne Kabanî dewlemenî Dey merd bedlekim mezêne Hatim li laya û laya Ronî dilêm her waya Behseynî Kerbelaya.